Çîka here. Hîn kî ne? Hewe vî nîvşevê çi divêtin? Em ê ji dev şah, xudanê Misrê em in hewtê bê çarê hatîn û me namek bo cenabê Elîxmahoyî ayînay. Li wêrê bi rawestin heta biçin pêş me cenabê Bedyamonî. Ewa çi dibit vê nîvşevê? Çi çêbûye? Xudanê mezin ê Misrê, em in hewt bê çarê xewneka dîtî. Daxwazê ji cenabê Elîxmahoy dikeyn ku li koçkê berhev bî da ku xewna şahî şirove ket. Hîn nû ke herin. Ez dê rabim çime dev cenabê Elîxmahoy. Hara. Rêzdar Potîvar, tu gelekê nexweş î. Ez ê çima deforin hobî. Çinkî ser û berê te gelekê nexweş e û tu gelekê têk çûy. Ne, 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 ne. Potîvarî çi cara daxwaza lêborînê ji xwedawendê xwe nekiriye di cêbecêkirina fermanên wî de. Nexweşî ne bihaneke ji bo cêbecêkirina fermana Rodamon. Ka bêje min tiştek çêbûye? Ez nizanim. Horin Hopiya gotî karekê giring e. Erê hewe dît ewî vê nîvşevê çawa xewa me têk da? Erê ma ew ne tişiya xwe bigirît heta dibît ez pê de da xewna xwe bêj te rave kara? Ma ev ber vê çendê dikevt? Dê herin bêjne hindek ravekarên xewna bila piştî min bêne koçkê. Dê herin lezê bikin. Dê herin. Serçava hêjayê min. Paye bilind Potîfar û kahinê here mezin rêzdar Elîxmaho daxwaza hatine jûr dike. Silav li şahê mezin xwedawendê me em in hewt bê genc. Silav li we jî bin. Em tirsiyan cenabê dadwerî. Çi çêbûye? Hîvîdar im çi tiştên nexweş bi serê te nehatibin. Min xewneka nebaş ya dîtî. Çi dibît baş nebîtin û çi dibît ne wisa bît. Ê çê dibît xewneka direw bît û ê çi ravekirin bû nebît. Xewna dadwerê me. Ramaneka bû hey û dêya tijî xêr û xweşî bît. Min ya firê kiriye dî hindek ravekerên xewna re û nûke dê hên. Xwe hekeriya çawa bît ez yê nexweş kirîm. Bînaros, piştî sê rojê dî tu dê zivriye koçkê ve û tu dê pileyeka dî ji pila xwe mezintir wergirî û tu dê bîye vexwarin derê em in hewtibî. Û dê rêzeka baş li te girît. Bînaros! Belê paya bilind. Baş e ma tu avgêrê me nînî? Belê paya bilind. Belê. Kanê ava te? Belê pato ebo pîs. Piştî sê rojê dî dê heye helawîstin ji ber wê kiryara pîsa te kirî. Û tu dê mîne tu yî ser û berî de heta ku balinde hemî leşê te dixwin. Û wisa tu dê bidî mahîkê. Yûzersîf. Ev. Eve çi wefadariya min hey. Pêtivî bû berî hingê min behsê Yûzersîfî bo şahî kiriba. Xatîna min. Şnîka hate bîra min. Ez dibêjim rêkek hey bi şûrovekirina xewna şahî. Eger tu delîvê dide min. Ev raveker hatin. Me çi pêdiviyatî bi ravekirina te nîne. Silav li ser şahê Misrê mezin em in hewt bê çarê bin. Ev e hemî mezintirîn revekerên xewnan e di Misrê de. Ez daxwazê ji cenabê te yê hêja dikem xewna xwe bo van ravekera vegêrî, da ku berê xwe bidene raman û şirovekirina wê xewnê. Min di xewna xwe de dît heft çêlê di qelew nav Nîlê boş de bûn û hewl dan bêne ser lêva Nîlî û piştî hingî Nîl hişik bû û heft çêlê zeîf jê derkeftin û çêlê zeîf hewl dan wan çêlê di qelew bixwin. Ev xewne pêdivî hizirkirinê ye. Eger cenabê te yê berêz destîriyê bide te me, ravegeran divêt danûstandinê di navbera xwe de bikin. Ez jê razî me. Ya girîng ew e hîn ramana xewnê bizanin. Wisa diyar e rastiyeka di nav vê xewnê de heye. Erê êk ji hewe dêşêtin ev ê xewnê raveket. Ez bi xwe dibêjim çi direw di vê xewnê de nîne û çi ravekirinê di ba jî di hizra min de nînin. Bo çi mane bêdeng? Em dê çîne perestgehê û dê hizra xwe kein. Bêjne ve xewneka aloz e, têkel e. Me ev rêke hey. Belê em dê we bêjinê. Bi hizra me ev xewnên cenabê şahî dîtîn ji xewnên têkel û aloz e. Û ji xewnê di nexweşe û ravekirina wê nîne. Em nû kê neşên çi ravekirina beyne wê xewnê rêzdar. Ya baştir ew e hîn danpêdanê bikin hîn neşiyan xewna min şilove bikin. Ya diyar e ku her kesekê mêj bî dê bi sana hêşit ravekirineka dî dete vê xewnê. Cenabê şahî bo te diyar dikem ku ravekerêt me xudan şiyan in û xudan serbor in. Hîç rengekê ez guman nakevim li ser şehrezayiya wan. Ez ê piştrast im. Eger xewna hêjayê mezin ya dirist ba, da ba. Ez fermanê deme hewayên şilovekirina xewnan bînin û pêdiviyê hîn rastiya wê jî bom bînin. Hîvî dikem tu yê orom bî cenobê şahî. Ev e di kortekirinê ser nexweşiyo te kir. Ez hîvî û daxwaza cenobê şahî dikem ku ew derfeta lêgeryanê bide te hewe. Ez ê piştrast im rastiya bo vê xewnê hey. Belê ba van hemiya ya xwe kom kirî û hewl da neşiyan xewna min şilove bikin. Ser daxwaza xatîna tî ez dê delîvê deme hewe. Belê pa divêtim zîtirîn dem hîn rafekirina wê bom bînin. Niza ez bêjim evana Yozersîf dê çêt ravekirina xewna we zanît yan ne. Belê pane, çunku kesekî ji vana ne dost û hecîkerên Yûsivî ne. Xatîna Nefetîtî destîrî neda min. Eger destîrî daba min dabêjimê. Xatîn nê wisa hizir kir te bi xwe divê tu ê xewnê rave bikey. Vêca ji ber vê çendê ew dê vî tiştî re biket. Erê tu biçina bijê êkê dî bêje. Bêjime kê? Potîfar ew ê Yozersîf havêtiye di zîndanê ve, yan jî Elixmaho ew ê têniyê xînawî. Her çawa bî divê tu rêkekê bibînî da bişê biçiye def Yozersîfî û vê xewnê rave biket. Çi pê nevê dê vê çendê kem. Ya pêdivî bû berî heft sala me ev çende kiriba. Pêdivî bû min behsî wî kiriba dev desthaladarê çûyî, di wan heft salê çûyî de. Ez nizanim min bû çi ev çende ji bîr kiribû. Daxwaza parastina êk xwedayî ji min kiribû û ewî bi cantirîn şêwe xewna min bo min rave kiribû. Ew hemî dilovanî, ew hemî hejê kirin. Ser vê çendê min daxwaza wî ya bi sanehî bi cih neîna û min daxwaza pêxemberekî ji bîr kiribû. Boçî min wek. Xwelî bi serê min were, xwelî bi serê min were. Bînaris, tu dizanî guneha vê ji bîr kirinê çi cara jê naçît? Erê tu çawa şiyayî evê daxwaza Yuzersîfî ji bîr bikey? Ez yê piştrast im ku Iblîsê qeda vê keftî ev çende ji bîra min bir bû. Ez zanim dê vê çendê çawa qerebû kem. Divê dest pê bikem.